Her bajarekî Bakurê Kurdistanê bi sembolekî xwe derketiye pêş. Belkî we li vê sembolê nihêrt û we fehm kir ku ez li ku me. Gera welatê me li bajarê Meletiyê ye. Bajarê Meletî bajarekî Bakurê Kurdistanê ye ku di van salên dawî de hêdî hêdî wê nasnama xwe ya kurdewariyê winda kiriye. Li navenda bajêr nêzî 770 hezar mirov dijîn. Lê yê ku xwe wek Kurd pênase dike çiqas diçin kêm dibin. Yê ku li ser wê nasname û li ser wê reseniyê mane tenê yê dervayê bajarê Meletiyê ne. Bajarê Meletî dema ku hate gotin bajarê mişmişê her kes wiha dizane mişmiş ku li bajarê Meletiyê herî tişta berbiçav e yanî mişmiş Qedera Meletî jî tayîn kiriye. Meletî bi mişmişê xwe meşhûr e. Ev mişmiş têne bazara şîreyê ku niha ez li vê derê me li bazarekî mezin e, serî heye binî tine. Yê xelkê Meletiyê ji mişmişê gelek tişta jî çêkiriye. Yanî ji bo ku hem reklama xwe bikin her tiştê vê mişmişê her tiştê vê qeysiyê çêkirin hûn dibînin ku donera wê jî çêkirine. Yanî ew donera Qeysî jî ku mirov dikare di nava vê bazarê de bibîne. A bi vê kêrê Kekê Mistefa a vê qeysiyê ew mişteriyên ku hatine dikana wî ji wan ewha dibire û îkram dike. Muazzam bêhnekê wê jî heye bi rastî. Wek hûn dibînin ku hemû qeysiyên yêt mişmişên yêt meletiyê li vê derê têne firotan. Ji bilî xurme û mewîj û çîrikên ku ziwakirî jî têne firotan. Qeysiyên mesela yê zer jî hene, yê reş jî hene ku jê re dibêjin gün kurusu. Yanî yê ku li ber tavê reş bûne, esmer bûne. Bêguman yanî dema ku kesekî ji vî îşê ji vê fêhm neke dibêje ev ê zer xweştir e. Dema ku tu li ê zer binêrî ê zer xweştir e nexêr. Yê bi qîmet jî yê bi şîfa jî helbet Ev mişmişê yê ku li ber tavê reş bûne esmer bûne. Meletî bajarekî Bakurê Kurdistanê ye ku bajarekî pir paqij e. Yanî xelkê wî di derheqê paqijiya bajêr de gelek gelek baldar in û her wisa Meletî bi ava xwe meşhûr e ku av derdorê wî hemû av çiqa çemê Feradê cîhan dide derdorê wê. Lê serkarîkên ku li navçeyên wî ne jî diherikin nav bajêr û parkekî mezin, hedîqekî mezin li vê derê çêkirine ku ji vê derê re dibêjin Parka Kernekê. Geryana Parka Kernekê nemaze şeva wê. Heyat e. Hele hele di havînê de şevên kernekê bi nav û dengên ku xelk tên li vê derê peyase dikin ji xwe re. Xêra Wey ser serê min, wey ser çavê min. Xêra te ne nefa. Digot xewnê çile kanûna de ez te digeriyam eva til ber nigê min. Allah razı olsun. Bi xêr hatine, bi nefa hatine, ser dilê me re hatine, ser çavê me re hatine. İyi ki hûn hatine. Ya niha hûn ê bêjin ev kê bû te wisa wî dît tu wisa kêfxweş bûyî? Mistefa Çîçek yanî li vê derê her kes wî wek Michael Jacksonê bi şalvar nas dike. Lê îro şalvarê wî lê nîne. Ka şalvarê te bira? Min nizanî kunê ku wan min bizêne qene min e. Wey ser çavê min. Mustafa Çiçek, Mustafa Çiçek star e. Mustafa Çiçek dertê televîzyonên Tirkan. Hulya Avşar jê re xerqî bû. Hema çav pê kir yaw go go bavo bi Xwedê tu yan gelek bi aqil û zîrekî ya jî tu dînî. Ew çiqa xweş bû ya. Te negot tu ji min dîntir ji Hulya Avşar. Min qmişê nabir. Kekê Mustafa yaw tu mirovekî. Şanogerî yanî tiyatrocî. Tu mirovekî starî û bi dansa xwe jî tu niha derketî Tirkiyeyê her kes te nas dike. Te vê başariyê vê serkeftinê çawa bi dest xist? Tu mirovek çawa yî? Tu dînî heqeten wek ku Hülya Avşar got. Kurmancî pir ben. Ez qurbana te me kurmancî. Michael Jackson a yê Amerîkayê heye ma yê me yê Melatiyê Cilka nîne. Mustafa Çîçek. Hop hop hop. Allah. Hop hop. Çok güzel. Hop. Hop. Xwarina herî xweş li ber derî li ser kuçikekî wiha, li ser sacekî, sêlekî wiha û bi sohbetekî bi vê rengê were xwarin. Tehma wî û ekla wî gelekî xweş e. Rêz û silav, merheba ji we re. Selamu aleykum. Ev malbat malbatekî pir şêrîn e. Dema ku hûn mesela li yadê binêrin ka dibîne kî dişibe kî. Aha ya di serê xwe serê xwe rake aha a maşallah çavê wê çiqas xweşik in maşallah ya Rabbî bênezir. Çavê wê nabîne yêt peyamnêrê me yê Rûdavê hêja Rawîn Sterk. Erê erê Xwedê malbata Rawîn e. Rawîn dost û heval e, Rawîn şêr e, diya wî ye, xaltîka wî ne. Ev e malbata Rawîn e ku îro em ji wan re bûne mêvan. Tu bavê Rawînî? Ser çavê min. Tu bavê Smaîlî. Ser serê me. Halê te, rewşa te? Xweş e, zor baş e. Wext çawa derbas dibe? Wextê te baş e diçe? Wela wexta me bi şixul baş dibe. Ez mîna hesin im. Maşallah erê Xwedê ka min ne nîşan. Maşallah deng destê mamo, destê mamo jî wek Wek hesin e. Tu gelek xebitî bar kir di emrê xwe de yan na? Çend sal eva çend sal e tu çixol dikî û Ez şêş salê min 66 in. Erê. Ez di daha 50 vir de dişom. Eca bisa em herine ba em herine ba yad yadê yadê navê xwe Şarîban. Navê min Şerîban. Şehrî dayika Şerîban tu çi çêdikî ji me re ser vî sêlê? Ne nan nanê ne patîle ye ne nanê sêlê ye ev e. Nanê sêlê ali ali arvîn çêdikime. Hevî distirîm işte ahna rûn têdime. Erê. Navê vana şilkî ne. Di nav ardê de û hêk lê xistiye. Çi heye di nav hevîra te hevîrê te dest berî? Hinek hêka lê rêxine şîr dikinê. Ê. Hinek jî pak xwe û avê dikinê. Min tiştik nakirê. Min orvan kirê, xwe kirê, distira. Yanî ne ku mesela mêvanê qedirbilind bin, şîr dikeviyê ê beredayê bin hema davêje dihevje. He, saxlamî jî dikine. Ê me jî wisa ya ne te wisa çêkiriye ji me re. Na min yê we ji eynî orîjînal çêkir wellahî. Çi ha me lê wê pêkî. Ê Xwedê Xwedê emir bide te înşellah. Tirkî dibine Tirkî dibine şilik tatlısı. Bi kurmancî jî dibine şilikî. Erê. Piştî te ardê xwe çêkir, dê îja te. Ardê xwe nistrand, hon kir. Taw, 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 îja, îja bibirî. He, ez paşê bibirim, rûn mal, rûnê male bi motva. Me kalandiye. Em ê ser kinî ê şilkê xwe bixwin. Ez Îsmîl re jî pir silava dişînme. He, pir paş dikim. Tu xel ser te televizyonê. Hevala wî ra, Îsmêl ra, çewrî wî ra giya ra silavê me hene. Te te bîriya wî kiriye na? Giya paş dikim. Te bîriya wî kiriye? Bîrî kirina beka. Me bîrî cigera xwe nakî. İsmail pir Ya te pir kirina İsmailon. Rawî pir henek hat ke rast e. He, ravin henek. Heval vir çi henek çi bûna? En hewan inşallah. Vallahi. He. E havin wan em filan zana bûkinî inşallah warin. Niha niha rawîn jî li me temaşe dike dibê xwedî ez niha li ber çoka diya xwe bûma. Min vê şilekiyê bidîta lê qismet tê rojekî ew jî were îşallah. Îsal dê were ne? Îsal dike were em her nîvkî dişin de werin. Di mala we de yê ku herî zêde vê şilekiyê xweş çêdike kî ye? Ablamê min e. Tu nizanî çêkî? Ez dizanim lê ew hîn xweş çêdikim. Tu asîstana ber destê wê. Ez lê dikim. Malbatekî ku hemû çavên wan hêşîn in ev çi mesele ye? Niha min got belkî temam ê diya ê diya wî çav hêşîn. Rawî bi xwe jî şîn. Lê bûkê wan jî çav hêşîn in. Maşa ev ev çavên wan çavê kî çûne babo. Babama çek. Bobim içine bobim. Aha tamam. Me Me çavkaydı. Sen Zeynep tu çi tu çi karê dikî şixulê te? Ez teze naşxilim. Ez meşindeke mek nîv şunda ez dikim bikim. Erê. Ez taze li vira cem xwedî xame. Ez vira yardım dikim. Tu taze bûyî bûk yanî tu hatî zeyî yan tê herî? Na ez mek şunda herim. Mekî tê herî. Wê min xema wê dikin yan na? Aha xalo dilê te şewtî borkê de Zeynep dê here de. Wala Zeynep here dilê bi şewt. Dilê te şewt. Yek bi yek wiha diçin ha. Dinya wiha ye ma. Dünya wiha işte. Te te jî qîza xelkê anî vê derê ne? Qîza xelkê wina qedra wî dikim işte. İnşallah de ew jî qedrê wê bigirin. İnşallah li ser xêrê be. Ob Hüseyin. Merhaba ji te re. Demek ev xweşik, ev xweşikbûn, ev rindbûn, ev redaya çavan hemî ê te ye yanî. Erê. Ji te gihiştiye wan bela bûye. Erê. Tu çawa yî emrê te ji salê te çend e? Salê me 74. 74. Erê. Çawa derbas bû 74 sal? Wala 74 sal ne qulayî îşe jî îpî zeman ravirî. Zeman ki em kurika keçika ge hûrûn me çîla pir kişan. Yani esas em karanlık devrdeyî em yaşamış bûnî ceyran tune û elektrik. Niha niha xweş e rehetî. Niha xweş e rehetî ama niva jî Zemanê me derbas bû. Li aliyekî şilekî li ser sacê li ser sêlê tê çêkirin xwişka Şehrîban e, ap Hiseyn e, ap Aliye û li vê derê sohbete ap Alî. Hey saeta te xweş were vê derê. Were. Aha tê li wê derê bî. Baş. Baş. Ne baş. Erê ap Alî. Ez ez dikim li ser İsmail bînim. Ser İsmailî dibêjî. Ver kerem ke. Velo velo ze sawa xadre loge delal va şerjegem çipe kore xezala no bime dilo lo dilo dibaze xeber de esas berzenere ey.